Temaşevanê hêja gera me li Mêrdîn li taxa Sêsyonê didome. Em niha jî mêvanê dayika Xalîse ne. Dayika Xalîse niha ji me re behsa jiyana xwe bike. Ew jiyanek çawa dijî li vê taxê? Ji ku hatiye? Ew ê ji me re behsa jiyana xwe bike. Dayika Xalîse roja te bi xêr. Ahla ser çava hûn bi xêr hatine. Sax bin, gelek spas. Hûn ser çavê me Sax bî, gelek spas hevala Xalîse. Hevala Xalîse em bernama jiyana dayika tên. Em dixwazin tu jî wek dayikekê, dayikek Dayika Kurd, tu çi jiyayî? Behsa jiyana xwe bike, tu çawa dijî, li vir rojê te çawa derbas bin behs bike. Bi Xwedê rojê min em li Qiziltepe bûn û em ji Qiziltepe me bar kir zarokê min hûrî Hûn li Qoserê bûn yanî? Ne Qiz Em li Qezê Tepe bûn. Başî bûn. Em Tepe Başî bûn. Em ji hev veqetiyan em cihê bû me mala xwe anî vir zarokê min hûrik bûn giş ser serê hev re bûn. Wê çaxê şeş zarokê me hebû. Xwedê wan sitar bike Xwedê ji te înşallah. razî bi rehmet bê. Wextê hatim tesyonê şeş zarokê bû. Bi dû van şeş zaroka sê zarokê dî jî Xwedê dan min. Bi ê xwe yî sonê ez emeliyat bûm. Ez ji mirinê filitîm. Elhemdullah çok şikir. Va em dîsim li ser xwe ne. Û min her heyş zarokê xwe jî firêxist. Wele me bi feqîrî derbas kir. Roja em hatin vê dekê jî em hatin tesyonê jî min ji xwe re heywan xwedî kirin. Elok bû, bizin bû, çêlek bû. Min diz min zarokê xwe her du lawkê xwe yî mezin min xwendkirin da. Ana lawkê min serda li eskeriyê yê li Bûrsayê û serwan jî teskere stend her du bi hev re li eskeriyê bûn. Serwan berî wî çû ê biçûk bû û elhemdullah va ê kêmî Mesela çi xwendin, çi mekteb xwendin zarokê te? Ê Xwedê Heme Selîm êmî mezin felsefe çar sala li Meletya xwend û Serdar jî du sal unîwersîte li Qestemon ê qey ew jî ka wilo qismet bêlima wî a beytarî bû Xwedê qezenc nekir. Ceva anha li eskeriyê ye. Xwedê milk û warlixê me tune bû ji xwe xwe re bêjim. Yanî elhemdullah çok şikir min sêlekê xwe mezin kirin ji vir wa dijî Xwedê mezin e. Hek bi qirrik teelî û hek bi şêranî hema ji vir wa dijî Xwedê Teala bi silametî li ser misilmana ometa Muhammed gişî hema Xwedê Teala wan ji me re salih binîvisîn em poşman nebin Rebbî. Xwedê Teala îşelah wan bisitirîne. Welleh me dî me feqîrî jî pir dî bi ser şeytên diher min birçîbûn jî dî heyat bê bes min birçîbûn. Çok şükür. Yanî dayikê me tev diwere yanî zarokê xwe bi eziyet bi feqîrî. Ez bi qelsî min bi eziyet xwedî nekir. Min bi lêxistin, min bi birçîbûn, bi her tiştî min xwedî kir. Elhemdullah çok şükür ez li ser serê wan im û mala Xwedê hezar carî ava. Xwedê Teala heqê me roj xerabar nehêle. Xwedê Teala me ro min nizanîbû min însan min digot qey birê min in wan di ser birê xwe re digirt min nizanîbû ku wilo te dî dixwazin eziyetê bi min din û dixwazin ku ez cem zarokê xwe herim. Elhemdullah çok şikir min zarokê xwe berneda û elhemdullah. Hevalê te rehmet kir? Na wele ne rehmet nekir. Ne rehmet nekiriye. Ê çima dixwestin tu ji cem zarokê xwe here? Ê ka qey çîka dinyeyî ê me ev çîkaya ji wan nedikir. Erê. Elhemdullah çok şikir şikir ji Xwedê re ez li ser serê wan im û ew jî ji min memnûn in û ez jî zarokê xwe memnûn im ka qey dêmekî her tişt bi îdara Xwedê ye. Elhemdullah çok şikir. Erê Şikir ji erê. Xwedê re ev dinyayî qey wilo yî mero nizane. Divê dinya ne ji başa xalî dibe û ne ji xeraba. Xwedê qey ew jî sinaw şikir ji Xwedê Xwedê Teala sinaw Wala Xalîse mesele mesele tu dibêjî min neh zarok anîn. Min yek du şikir û me heşt Me heşt zarok anîn min xwedî kirin. Ama kîja însanî xwest ku tu zarokê xwe berde here zarok tu jî perîşan bibe tu tu nexwazî bibêjî nebêjî. Yanî çi însanetî vî em wer dibêjin ne însan in însanê yek tiştê wa bikin. Lê wele ne însan in. Ema min wan di ser birê xwe re digirta. Min nizanîbû ku wilo bi min ve didin û wilo ji min dibe ec. Elhemdullah çok şikir zarokê min salih in, sêlekê min te'deya me nake çêçika misilman a gişî şikir ji Xwedê re. Ev hêjayî malê dinyê. Xwedê Teala me ji vir û wa de jî înşellah me şaş neke. Xwedê me nexitora xerab a. Amîn. Xwedê Teala destê me û kesî nexipêxîla hev. Û wekî dima zê çi ji. Yanî mesela em bibêjin niha we tu dibê zarokê mezin bûn xwendinê jî. Niha va zarokê te xwendine yanî di wê ferqê de ne ku tadeyî li te hatiye mesela tadeyî li te kirine ew jî zanin vê ya. Êvayî nuh pê zanin. Nuh pê zanin. Hema zanin ku min wan te dîye micadela min bi ji bo wan bû. Xwedê min heywan xwedî dikirin şikir ji Xwedê re wele zarokê min jî zanin û Xwedê jî zanin min rêk terz nekiriye û zarokê min zanin jî ku riya misilmana paqij zanin ku riya min paqij û elhemdullah çok şikir em wilo em ji Rebê xwe gelkî memnûn in. Xwedê Teala bi ji alî zaroka xezîna mezin dayî me. Xwedê bide her kesî Rebbî. Sêlekê maşallah Xwedê wan bistirîn ji nisûbetiya ji bela. Sêlekê em naxwazin zerarê bidin çêçika dijmina jî. Ji vir wa dijî Xwedê Teala me muhafeze bike. Amîn. Mesela hevala Xelîse Mesûd dibêjin ya dewleta herî mezin zarokê meriv in. Yanî zarokê meriv demek baş bin dewleta meriv ew e, xezîne ew e. Ama demek ne baş bi bira malê dinyayê gişê meriv be nayê ber çav. Yanî tişkî nayê ber çavê meriv. Herî mezin zarokê meriv baş bin û salih bin û Xwedê Teala me ji devê pîsa û bênamûsa biparêzîne. Ewa ya hêjayî malê dinyê gişî. Wele ez jî dibêjim, wek tu dibê ez bêm dewleta herî mezin û xezîna mezin, zarokê mero bin û wilo dema hêvî Xwedê wilo mero bi însanetî, bi hevaltî, bi ciwamêrtî, mero bi rastî bi hev re bimeşe pir xweş e. Ê ka îca ku xerab bihêlin. Ma hêviya me gişa Xwedê. Li cer jî xerab jî dawiyê digihên heqê xwe yanî pir her hindik her ew jî heqê xwe dibînin Xwedê zê destê xwe bilind bike Xwedê li pişta ometa Muhammed gişî bi Xwedê li pişta başa bi Xwedê Teala li pişta me we hazir û guhdêra bi ev qey dinya wilo ye ha înşallah me sinawa xwe qezenc bikin Xwedê Teala bêhnik fire sebirk mezin bide ometa Muhammed bi me jî de wela ê min Pir çîle çek mişkî. Yanî êk dewlemend bin yanî dewletî bin jî û ê feqîr bin jî giş zehmetiyê dibînin yanî giş dayikê me di zehmetiyê dijîn û di zehmetiyê di pîr dibin û di zehmetiyê di rehmet dikin. Yanî tu bibe çi qat rehetî ille di derkî derdek digiyê meriv yanî. Eyn wilo yî wilo yî. Kamerê çi bikin. Îca ji vir û wa di Xwedê Teala îşê misilmana çi. Hevala Xelîse tu tu çend salî bû tu zewicî? Xwedê ez bêm emrê min 20 hebû. 20 hebû. 20. Tu ji ku bû bû tu hat? Mêrdîn meseleya da hat îstasyonê ya. Ez ji Qiziltepe bûm bûk û mala xezûrê min jî li Qiziltepe bû. Em ji wir bûn bûk. Mala bavê min berê li Goliyê bûn. Ez xaltîka min Hece Mîna jî qîza xalê jin bava min e. Xaltîka min Hece Mîna a anha berî min te dî derdê xwe got. Xwedê ji min bava min pir baş bû, ji min hez dikir, dua ji min dikir, digot Rebî tu bi ca heft lawa bi, digot Rebî tu cîranê Fatîme bi, qîza pêxember bi, Allahumma sellî ala Muhammed yanî ez ji min bava xwe pir xweş im, Xwedê pêxember jê xweş bi, cê wê bi cinet bi. Pir jî ew jî min jî jê hez dikir û pir ew jî ji min hez dikir. Înşellah min bi duayê qencê Xwedê û pêxember. Hevala Xelîse, jinbava te mesela dayika te mir jinbava te hebû ya? Na, ca min a biçûk bû. Diya te a biçûk bû. Ew a ortê bû. Yanî bavê te du zewac kiribû? Bavê min sê jin anî. Sê jin anî. Pîreka wî ewilî rehmet kir, qîza dotmama wî bû, qîza pê wî bû. Çar keçikê wê hebûn, rehmet kir hîn gênc bû. Bi dû de ev jinbava min anî û cax bû. Ew jî metka ev xeltika li Hece Mîna yî, metka wê yî. Min bi wana metka wê, qîza metka wê yî heq hek ez ne şaş im. Feqîrê nexweş bû, wilo saf bû, ahlê Xwedê bû, ji limêja xwe, ji taeta xwe pir hez dikir. Û wele ji me hez dikir. Ê min bi xwe ez pir jê memnûn im, Xwedê pêxember jê memnûn bi. Gelek spas mala te ava bê. Tu bû mêvanê bernama me, te me jî bi mêvanî qebûl kir gelek spasiya te dikim mala te ava gelek spas. Mala we jî ava.